Piştî ku jûra operasyona berhingarbûna vayrûsê korona li parêzgeha Dihokê tevaya bazaran daye xistîn û bi tenê rê bi dermanxane û samûnxane û nanpêjî û cihên firotina keskatî û ahên xwarinê hatiye dan ku vekirî bimînin û ji ber qedexeya hatinûçûnê niha pitriya hevwelatiyan qesta minîmarketên nav taxên xwe dikin ji bo kirîna pêtiviyên rojane. Bihayê hindek kelûpelan jî bi şêweyekê berçav bilind bûye. Her kesanekê evî dest û darî îstîxlal ket, xirab îstîxlal ketin, dê rêkarê yasayî beramber wî êne kar înan û û bi cidî dê êne sizadan. Daxwazê ji hemiya dikin ku dixarî kar bin û bi çi renga bîr li girankirin û îstîxlala vê derfetê nekin û ger rêk da xwe jî vê biketin, bi cidî dê ête sizadan. Lijna Dîvçûnê li Qayimqamiya Qeza Duhokê ji di maweyê borî de çendîn cih dayê xistine ku pêgîrê rênman nebûyne. Beşeke wan ji ber hebûna kerestên demserveçûyî û beşeke dîtir jî ji ber pîsbûna cihên wan û hindekên dîtir jî ji ber girankirina bihayê kelûpelan hatine dayê xistin. Û diyardek jî li hindek cihan ser hildaye ku bihayê ser keresteyî cuda ye ji bihayê ser kompûterî. Û li demê kirînê li ser kaşêrî girantir tête hejmartin. Ev rûke cihek li sîga goştiyê girtî û ev cihe jî me pisyar jê kirin. Ew nirxê wî gotine me da bêjit ev bi çendê ye da li kompîyoterê de înda sehkeynê gelek ferqa tê da. Hezarek an 2000 zêde ne. Ser hindê jî hindek mêlak li dev hebû ew mêlak jî ya tirkî bû naçê bît çi renga ew mêlak daxil bît ew mêlak jî ya qaçax bû ew mêlak jî hate desteserkirin û dikana wî jî hate girtin. Hinde cih îhtîmala ji pîsatiyê negirî pêgirî pirên maya an jî serê wan zêde ne. Heger serê wan zêde bin em dê girî. Hevdem çendîn rênmayên saxlemiyê yên nî hatine dan ku pêdiviya sercem markêt û cihên rêpêdayî di vî barûdoxê niha de ji bo xweparastinê bi cih bînin. Rênimayê saxlemê cêbecê kin wekî mesen tafîl kirine desta mesen bîdayetê biçine jûr ve me divêtin li wêrê cihekê mêzeke taybet hebîtin bo tafîl kirine desta her wisa xelk bête agadarkirin ku ji pêk ve kom nebin jêkdîr bin ev geleka muhîm e bo me. Yan ew kirêkarê li wêrê kar ketin ser û beynê wê dirist bîtin wekî kemamê an destgorek an cil û bergê wî yê taybet in. Lewra me li vê din vêre em hemî xelkê xwe agadar kin. Yanî pitir pêgîrî bi wan rê nimayê bikin. Ev ê ji rêveberiya karobarê xweparastina ji wezareta saxlemê têne derkirin. Piştî ev barûdoxe bi egerê vayrûsê korona dirist bûy, bihayê beşeka kerestên xwarinê û pêtiviyên malê bilind bû. Hindek ji wan bo egerên bazirganî dizivirin û hindek kesan jî ev kawdane bi delîve dîtiye û kelûpelên xwe giran kirîne. Lewma jî hevwelatî gazindên xwe digihîne lijnên peywendîdar li qayimqamiyên qezaya da ku dîvçûneka berdewam bo cihên firotinê yên rêpêdayî hebît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihok.